Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tê kildarî êrişên li dijî taxên Şêmexsûd Eşrefî û Benîzê hişyariya komkujiyan li dijî sivîlan dan. Rêveberiya Xweser diyar kir ku êrişên li dijî taxên Şêmexsûd Eşrefiyê yên Helebê rasterast rifdarekî sûjar a sîstematîk li dijî welatiyan e. Bê daxuyaniyê de hat destnîşankirin ku acizbûna pêşkestina leşkerî ya van koman hişt ku bi awayekî zanebûn çekên giran werin bikaranîn. Bi vê yekê tevahî pîvan û qanûnên mirovî û navneteweyî bintêk dikin, nemaze li gel bejdariya komên Daişê dike. Rêveberiyê di daxuyaniyê de dewleta Tirka dagir kir. Rasterast berpisyara van sûjan dît û got dewleta Tirk bi armanca tevliheviya aramî û derbekirina vînagelê azad piştgirtiyê dide van koman. Rêveberiya Xweser bang li tevahî pêkhatiyên Sûriyê, gelên azad û hêzên demokratîk li cîhanê jî kir ku li xelkên Şêmexsûd Eşrefiyê xwedî derkevin. Her wiha Rêveberiya Xweser bang li civata navneteweyî tevahî rêxistin û saziyên navneteweyî mirovî kir ku bi lez destwerdanekê bikin.